Belê temaşevanên hêja li ser van mijaran ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Rêzan Şêxmûs, Serokê Desteya Serkirdayetiya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê mêvanê me ye. Dem baş birêz Rêzan. Eger em ji daxuyaniya yan jî raporta Peymangeha Washington dest pê bikin dibêje ku YPG bûye sedem ku proseya aştiyê navbera Tirkiye û PKK'ê de were hilweşandin. Hûn çawa wê yekê di pêşeroj de ji bo damezrandina navçeya aram di pêşeroja Sûriyê de bi hevdû ve girê didin? Dem baş, ez bawer dikim îro tiştê li Sûrî diqewimê bi wa sedemek di nakokiyên mezin di navbera gelek dewletan de ji ber îro her kes ew her dewletek dixwaze bercewendiyê xwe li Sûrî cih bigire. Ji ber vê jî ke ez dizanim yanî îro bi rastî rewşa Sûrî û yanî ew krîza ku îro Sûrî de hatiye avakirin û bandora wê li seranserî ne bi tenê di seranserî Rojhilata Navîn yan jî ke seranserî cîhanê tê xuyanîkirin. Ez bawer dikim îro ev nakokiyek peyda dibin di navbera van dewletan de hek Amerîka û Rûsya û Tirk û Îran her yekî cih dixwaze ge bêhtir cihê xwe li Sûrî bigire. Ji ber vê yekê ez dizanim yanî ev nakokiyek hene di navbera pkk û di navbera Tirkan de û çiqasî bandora xwe li roşa Sûrî bi tevayî dike ev hemû jî ke Dibe cihê metersînek mezin di li ser rewşa Sûrî û ser rewşa Kurdî bi taybet. Îro îro Tirk îro dewletek bihêz e di hundirê Rojhilata Navîn de û ew jî kê ji van dewletê ku dixwaze bêhtirîn cih li Sûrî bigire û ew dixwaze bêhtirîn nexasim Ku ew yanî sê milyon yan 4 milyon penaber cihê xwe li Tirkî girtina û ka ew penaber dikarî roleke gelek zehmet li ser rewşa siyasî Tirkî bi tevayî bigirê û nexasim jî ev hilbijartinê ku li Stenbolê çêbûn ew jî bandorek wê giring a li ser di li ser siyaseta Erdogan û ser siyaseta dewleta Tirkî bi tevayî û ew nakokiyê di navbera Tirkî û pkk de û nexasim bêhtir rû dide li di dema dawî ev hemû jî kê sedem in yê ku dihêlê gi Tirk bifikirê çilo bêhtir bixwaze rola xwe di pêşeroja Sûrî de bibînê ji ber çi kesê çi dewlet çi hêz yê ku cih digirê di Sûrî de li pêşeroja xwe di Sûrî de dimeyzê ne ji bo îro bi tenê ye. Ji ber vê yekê jî ez di wê baweriyê de ma ge ev tiştê geana nexasim ev helkeftina ew ew rêkeftina ge çêbûyî di navbera Tirkî û Amerîka de avakirina herêmek aram ser sînorê Tirkî ez bawer dikim gelek sedem hene û ji wan sedema jî ewa yê Ku îro danûstandinê gi yan jî kê ev nakokiyê gi di navbera Tirka û Amerîka li ser Sûrî ne ji ber miletê Sûrî yan ji ber xelkê Sûrî. Baş e birêz Rêzan, yanî piştî ku rêkeftin hatiye îmzekirin, daxuyaniyên berovajî hevdu bi taybet ji aliyê berpirsên Amerîkî ve têne der. Sedem çi ne? Yanî Ortagos tiştekî dibêje, îro Pompeo tiştek got. Sedem çi ne ku heta niha wek em bêjin daxuyaniyeke fermî yek helwêst derbarê rekeftina aram de derneketiye? Ji ber bi rastî yanî wek dewleta Amerîka bêhtirîn ew niha ku yê ku cih digirê li li herêman herêmên Kurdî û Reqayê û Dêrezorê wan yê ku bêhtir ew herêmên herî têr in di hundirê Sûrî de û ew bi xwe dixwaze bi rastî cihekî mezin di wê dê de bigire ne li cem wênakê ti îstidad nîne ti şirîka di pêşeroja ti şirîka ji xwe re çêke yan di bercewendiyê xwe di wê herêmê de çêbike ev ji alîkî ji aliyê dî de Jikê bêhtir dixwaze ku rola wê rolek taybet be, xurt be, qewîn be di pêşeroja Sûrî de. Ji ber vê yekê ta niha ta niha çi tiştê ku derketine di wê rêkeftinê de tiştin ne zelal in, tiştin ne hişkere ne, tiştin ne diyar in, ti tefasîl jê nehatine derketin. Lê em dizanin ku îro ev Rêkeftin çêbûa, rûniştin çêbûne ji bo vêna û Amerîka dixwaze bi xurt, bi qewîn, bi quwet dixwaze ge Tirk derbasî wê herêmê nebe, nexasim di aliyê leşkerî de, ji ber encama wêna wê encamek herî xerab bê, ne bi tenê li Kurda û li herêmên Kurda, wê encamek xerab bê li seranserî Sûrî û bandorek giring bike di di nakokiyê ku derkevin di pêşerojê de di navbera Tirk. Tirkî û Amerîka de. Nexasim yanî di dema dawî de wek me got her dewletek dixwaze berjewendiyê xwe bi xurtî lê meyzênê. Tirk bêhtir niha ev têkiliyê wê bi Rûsa re û sawarîxê S 400 yan jî kê têkiliyê wê bi Îranê re yan jî di di hazirbûna wê Sûrî bi hêzek Mestir, ev hemû jî gê bandor dike di navbera xîlafatê gê çê dibin di navbera Tirk û Amerîka de. Bi rastî Amerîka xwest di vê rêkeftinê de hem ji alîkî xwest ku wê wê Tirk wê yanî bêhtir wêna bigirê asê bike nehêlê ku derbasî herêmê bibe ji alîkî ve, ji alîkî ve din ve jî kê xwest ku çareseriyekê bibînê ji vana kokiyê mezin yê ku li ser Rojhilatî Furatê çê dibin dixwest bêhtir di wê de cih bigirê. Ez bawer dikim ev rêkeftin ji ber tefasîl nînin, hişkgirebûn tiştek nediyar e. Ji ber vê jî Amerîkî heta niha ne yanî her yekî ji alîkî ve dibêje lê hemû jî kê nerîna berpirsên Amerîkî ya zelal e didê xuyanîkirin. Em qebûl nakin Tirk wek leşker derbas bibin, em qebûl nakin ge bibin şerîk di pêşeroja me de, lê qebûl dikin ku pevreka Baş e, baş e birêz birêz Rêzan, navenda operasyonên hevbeş wê ji bo çi be? Tevî ku tenha amaje pê kir te got di rêkeftinê de gelek hûrgulî, gelek tefasîl nehatine xuyakirin. Bi rastî jî heta niha nezelaliyek di wê rêkeftinê de heye. Lê tiştin hene hin xal hatine eşkerekirin. Wekû navenda operasyonên hevbeş. Ew ê di nerîna we de wê bi çi karî rabe? Ez bawer dikim yanî te dît tişt daîmen ne weka wek yek dixwazê niha belkî xwestek şikleka û waqe tişteklekî dî ye bi rastî. Îro di Sûrî de bi tevayî biryar ne di destê Sûriya de ye û bi rastî Sûrî nikarin biryara bistênin ji ber bêguman ev Şoreşa Sûrî û di encamê de nakokiyê herî mezin ku Sûrî de çêbûne û her dewletekê xwestiye alîkî bi xwe bigirê ji bo ku bêhtir bikeve xizmeta berjewendiyê wê di xizmeta berjewendiyê van dewletan de. Ji ber vê yekê jî kê ez bawer dikim îro ne me xwestiye gi Tirk derbas bibin yan ev rêkeftin çêbibin. Me nexwestiye bi rastî ku rewşa Sûrî bi tevayî bigihê vê qonaxê lê em dibînin di encamê de di encamê de îro ev rêkeftin rêkeftina ku çêbûye di navbera Tirka û Amerîka de karîbûn bi rastî şerekî mezin di herêmê me de rawestênin dikarîn bi rastî hinek wan metirsînên mezin li ser Kurda û di pêşeroja Kurdî di wan herêma de çareseriyekê jê re bibînin. Karîbûn kêmayî ew ezmûna ezmûna Efrînê car dî Dubare nebê li herêmê Kurdî. Ev hemû jî kê cihê rehetîkê ye îro ez baweriya min de li gor berjewendiyê Kurdî bi tevayî. Ez bawer dikim îro levkirina her du terefa Amerîkî û Tirk her yekî dixwazê bêhtir bidê nasîn jî ke em dixwazin nakokiya kêm bikin di navbera Tirka û Amerîka de li ser Sûrî em bêhtir karin bigihina tiştina ku berjewendiyê me her Welatê de hebe ku zirar jî negihê kesekî di herêmê de. Ez bawer dikim yanî ev tiştê ku niha li hevdû kirina rast e. Yanî birêz Rezan eger heye sînaryoya Minbicê sînaryoya Minbicê li rojhilatê Çemê Firatê dubare bibe. Tevî te got operasyona leşkerî niha dûr e. Operasyona leşkerî wek ya Efrînê niha dûr e egera wê yekê dûr e. Eger heye sînaryoya Minbicê em bêjin dewreyên hevbeş Li wê derê were damezrandin were pêkanîn? Na ez dibêjim tiştekî dî ez dibêjim belkî ev yanî ev rêkeftina çêbûye di navbera Tirka û Amerîka de ez bawer dikim belkî ew sînaryê sînaryê şer bi carekê rawestan. Ez bawer nakim yanî ew şer îca dest pê bibe yanî ez vê vê di vê baweriyê de ma ji ber baweriya min Berê jî hinekî gelkî jî kêm bû ku ew şer dest pê bibe di herêmê de ji ber ev hemû tiştê ku dibûn bi tenê propaganda bûn, propaganda bûn her dewletek dixwaz Tirk dixwestin ku bêhtir karibê ji xwe re qizinca bike ji bo xwe. Ez bawer nakim Tirk Amerîka qebûl bike Qebûl bike Tirk wîn şerê giran berdê di hundirê herêmên Kurdî de ji ber îro ti berjewendiyê kesekî nînin ku krîzek mezin di wê herêmê de were avakirin. Nexasim wek bi destpêka gotinê me got, me got Amerîka ti qebûl nake ti şirîka ji xwe re çêkê di wê di berjewendiyê xwe de di wê herêmê de. Ez bawer dikim Yani îro metirsînek Tirka heye ji bo mesela ezmûna. Nimûne Minbic dibêje em ditirsin car dî Amerîka wek lîstikê me dike dem derbas dike wext derbas dike ji bo pêşerojê em em nizanin çi çê dibe lê ez dibêjim belkî ne bi vî rengî bê wê yanî di xîlalê ji niha û heta meha Septemberê Eylûlê wê tiştin diyar bibin zelal bibin di vê rêkeftinê de û wê pêk werê lê ev bi yanî şêweyê pêkanîna vê rêkeftinê bi rastî em nizanin. Me em wek Kurd hêviya me ewa gi em beşdarî vê rêkeftinê bibin, em tê de hazir bibin ji ber em li xwediyê mentiqê, em wek pêkhatîk serekî di wê herêmê de em pêkhatîk serekî ne, hêviya me ewa ku em beşdarî wê bibin û em di tefasîla de arîkar bin ji bo ku ji ber ev herêm herêma me ye, em xwediyê wê nakêne, em hêvî dikin ku xwediyê wê karibin di wê di wê wê herêmê rêve bibin û karibin alîkar bin ku krîzê kêmtir bikin, wê krîzê zehmettir nekin. Ji ber em dizanin car dî ez dibêjim îro yanî karekî herî mezin ji me tê xwestin nexasim Encûmena Niştimanî Kurdî karibê roleke gelkî giring Di bilîzê di pêşerojê de cihê tê xwestin dîrekt berê xwe bide Amerîkiya, berê xwe bide Tirka bi ware danûstandinê bike ku bibe alîk ji bo danûstandin, ji bo pêkanîna vê rêkeftinê ku herî zirarek kêm bigihê me Kurda. Ez bawer dikim ew rêkeftin di pêşerojê de gava bi rastî xalên giring werine avakirin ji bo ku Parastina gelê Sûrî bi tevayî nexasim Kurd wê cihekî rehetîkê bê ji bo Kurda bi tevayî û ji bo pêşeroja Sûrî û Kurd bibin roleke giring pêşeroja Sûrî de jî bilîzin. Ez bawer dikim ji wa tê xwestin kar û xebateke diplomasî ji wilo meztir bikin. Baş e, derbarê korîdora aştiyê ew jî xalek ji xalên rêkeftina Amerîka û Tirkiyê de hatiye pêkanîn. Gelo ew korîdor bi tenê wê bibe memerek ji bo vegerandina penaberên Sûriyê yan eger heye ku proseyeke nû ji cîbicîkirina ereban li herêmên kurdî be û guhartina demografiya herêmê be? Cardî ez dubare dibêjim, ez dibêjim yanî mebest yanî tiştekî ez piştgêriya vê rêkeftinê dikim ji alîkî ve ku careke din ezmûna Efrînê li vê herêmê pêk newî. Ji ber bi rastî yanî yanî cardî ezmûna Efrînê dubare bûbane ew e karîseta herî mezin di pêşeroja herêm Kurda de di pêşeroja Sûrî de. Lê ez bawer dikim îro Amerîka Ti bercewendiyê wê nînin ku ew ezmûn dest pê bibe, ji ber îro wek em dizanin ev herêma yanî rojhilatî ew rojavayî rojhilatî Furatê ew Furatê ew yanî îro cihê nifûza Amerîkiya ye û ez bawer nakim Amerîkî hemû karê xwe û ev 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 çar meh yan pênc Meh şeş meh dextê li Tirka dike ku ev şer çênebe, dixwaze bi rengekî aşîtî, bi rengekî bercewendiyê her kesî di wê di wî cihî de werin pêkanîn. Ez bawer nakim Amerîka qebûl bike, qebûl bike ew dîmografî, guhertina dîmografî di wê herêmê de çêbibe. Ez bawer nakim Amerîka qebûl bike ku zirarek mezin Bigihê herêmê herêmê ez bawer nakim îro ev rêkeftin yanî an jî ev penaberê ku îro vegerina Sûrî yanî ew penaber wê car dî vegerina herêmên xwe wê nebimênin tim di van di wan menatiqa de. Ez ji ber vê jî ez dibêjim belkî yanî mebest mebesta Tirka ji vê rêkeftinê gelek tişt bûn yanî yek jê ez dibêjim belkî ew bû ji ber 3,5 milyon yan 4 milyon penaber îro Tirka hene û xetereke mezin li ser yanî siyas yanî ez yanî krîzeke mezin di hundirê Tirkî bi xwe de çêdike dixwaze çareserîk jê re werê kirin lê ez ne di wê baweriyê de me ku mebesta we jî ew e karibê yanî belkî di serê wa de hebe guhertinek demografî çêbike lê di vê rêkeftinê de bi Amerîkiya re wê nebe bi vî mijarî de û ez dibêjim jî ke ji bo vê jî eyn di vê nuqtê de ji me tê xwestin ku em karibin rolekê di vê helkeftinê de rêkeftinê de bilîzin û em karibin beşdar bibin û danûstandinê diplomasî xurt bikin ku em bibin xwedî jê re nexasim ji me tê xwestin ku em bi ceddî kar bikin hek pêşmerge vegerin hek jî kê em yanî em karibin di wê herêma ku nû werê avakirin roleke giring hebe û bikeve xizmeta bercewendiyê Kurdî de bikeve xizmeta pêşeroja Sûrî de. Baş, gelek spas ji bo birêz Rezan Şêxmûz, Serokê Desteya Serkirdayetiya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.